Bi şeref çû, bi telaq çû, bi ahd û wahd çû, delaliyê ber dilê min birin çûn. Bêyî xêr û xweşî jê nedîbû çû. Ka serê xwe re kîja kevir û tehtîqim ha? Ka ji min re bêje. Ha ha cînano! Bavo bisekine, sakîn be, aram be. Sakîniya çi keçê, sakîniya ça? Ka ez çawa sakîn bim? Ereba weke mîna kulîlka serê çiya bû, çû, av û av çû. Cînano dengê bibîze! Xwedê tu sebrê bidî min, of! Wî kekê min li dervê ye. Çi bû? Wellahî nizanim. Tu wan çiçeka bigire bila nebîne. Çi bû keko? Xwe min ez heliyam ez heliyam. Mala min xerab bû. Berxikê min çû. Tewa nizanim kê birî. Aho cînanon! Lorî çi bû netirsînin. Qey erebe dizîne. Kê diziye? Nizanim kê diziye lê çû. Ya ma we nedît? Reşo, ez qurbana sibêla te reş û belek reşo ereba min bibîne. Ew kulîlka serê çiya bû, ew berxikê bibû, ew sebra berdinê bibû, ji min ereba bîne. Çi bû dîsa? Çi xirxir û girgira wê ye? Çima naçe? Naşixulî, ka dê çi bikim? Erebe bavê min bikire, ancak ev qas e. Ax! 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 Heyê Tahdin. Tê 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 tê. Tu dibînî çi hatê serê me? Xwezî me erebeyekê paqij kirê bikira. Şixulî şixulî. Û selam aleykim. Xêr e gidî? Wey 12 car aleykum esselam. Kuro bela tu carî nabêje raya satin. Ti kê tiştekî nebêje ha. Dîno. Ev du saet û tu hereket tune. Derve tarî ye li vir ronî ye. Çima tu hereket tune gelo? Ax Belqitiyo ax! Qey ez ji wê qametê qut rizanim. Heval ogirê min, vê saetê çi dikin va deran? Em ji xwe re digerin. Esil tu çi dikî? Ez diçim nêçîra kergoşkan. Nêçîra kergoşkan? Ka tu zanî kergoş çi ne heta ku terê nêçîra wan? Erê lo, bi şev hêsan tê girtin. Tu çi bikî ji wan? Bi nigê wan bi oxir e. Ez ê bibim ji bavê xwe xelef re. Ha, keltoş. Ez ê bibim ji bo ereba xwe veke. Erebê aram da jo. Erê, tu eyb dike ha. Ê ka me jî bibin heta bajêr. Na tirra na. Em ê herin bajêr karê me heye. Em ê hene şikeftan xizîna bigerin. Hadi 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 hadi. Xezîna çi? Xezîna çi? Xezîne mezîne tune lo. Bira em ser karê xwe em ji karê xwe direng man. Dê dê. Dê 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 dê. Elî Elî. Ya ma piçe aqil te re heye. Tu çima sirra me ji xwe kir dibêjî? Hê? Kuro, ew tiradîn ji xwe bê aqil e. Ehmeq niha wê di rê de ji bîr bike. Xema nexwin lo. Hedê aram, siwar be em herin. Na wele ez betilîm, bila pêşê me bajo. Serçawa, wele ez şofêrekê temam im ha. Ha ha memûr beg. A durum wiha ye. Ereba min a delalî, lûks û bîrîncî ji ber deriyê min birin û çûn. Ereba lûks? Ma lûks jî çi lûks? Hema tu bê modela dawiyê bû. Memûr beg, ez qurbana çavê te yê reş û belek. Ereba min ji vir bibîne. Aram jî hê nehatiye. Gelo li ku ma? Ma ji te re tiştek negot? Na, çawa nehatiye? La tiştek niqutî dilê min. Lê ya bi xêr. Hema ruxset muxset çi heyî gin ereba min a xweşik te bû. Memûr beg, ez ditirsim belkî perçe perçe kiribin û firotibin. Ax memûr beg ax! Tu tama heyatê nema ji min re. Bavo, memûr beg, Aram jî hêne xuya ye. Aram kî ye? Aram kurê min e kurê min. Kurê te çend salî ye? Nizanim. Keçê Aram çend salî bû? Ya memûr beg, dev ji wî Aramê kurmiyê heram berde. Ereba min ji mir bibîne. A muhîm ew e. 16 salî ye memûr beg. Belkî wî erebe dizî be. Çawa yanî? Wî dizî be? Wellehî dibe. Ulan Aramê kurmî, ulan Aramê heram, ulan mal xerab. Ya apê Hesen, ya vir gelekî tarî ye. Ya netirse, em li vir in kurmî. Qepleme, ma defîne li vir e? Erê camêr wiha got. Xwe şev dûr nekin. Îhtîmal heye talûke hebîtin. Talûke? Talûke ye çi? Ya Dîno, vê tifalê netirsîne. Netirsin, netirsin. Hûn zilam in, hinekî mêrxas bin, mîna min. Heywax, ev çi bû? Birevin kuro, xwe xelas bikin. Bisekinin qeşmeno, netirsin. Camêrek bi lampeyê işaretê dide me. O Hesen tu yî? Ev in birako ev in. Wî netirsin ew şirîkê me ye. Kesê ku ji min re xayîte aniye ew e. Ji xwe ez jî netirsiyam. Min hûn ceribandin. Ka hûn ditirsin an na? Hey mala derewîna bişewite. Ka ez binêrim te min xwe şên nekiribe. Dîno! Wel wel, erê tu netirsiyayî. Ma em nizanin. Aha! Memur beg jî çû. Ya malê min vir çûye arkadaş. Ne xema kesî ye. Aa, cigera min dişewite. Ya patron bisekine. Belkî bi rastî jî aram bir be. Belkî gotibe ji xwe tûrekî bavêjim û werim. Bi Xwedê îcazê wî bikuşim. Ez ê bi rastî bavê wî bînim ber çavê wî. Heger ereba min çixîzek lê ketibe, ez ê wî perçe perçe bikim. Mister Simêl, ew çî çîçek in kuro? Çîçek? Kîjan? Ha ev, ev ne tiştek. Min ji xwe re kir, yanî tu manayê tune ye. Ya Reşo, tu çi zilamekî bê maneyî kuro ya? Em li vir çi dikin, tu çi dikî? Ne tu bi ne çîçeka te bi. Çîçeka te serê te bixwe. Ha cigera min şewitî ha. Telefona wê girtiye. Ax Aram ax, tu dibêjî wî erebe biriye. Ya sitar Aram ya sitar. Xwedê hevza me rojê bike kesîn erebe wî biriye. Birayê Xelef, Hesen nexuyaye. Ez çi bikim Gulê? Ez çi bikim ha? Ma derdê min ne besî min e, îja derdê wî qapleme ji mir derket. Gulê ereba min çû Gulê ereba min a weke kulîka serê çiya çû Gulê. Ma erebe çûye. Gulê ereba min dizî li ber deriye min dizî li ber çavê min dizî can û cigere min dişewite. Lorîn. Li vira çi dibe? Ez jî nizanim. Ez dibêm Aram erebe biriye. Lê wê were îşallah. E gelo birayê Hesen bi ku de çû? Ka xwezî min zanîba. Ez ê dest bi Heso Kurmî bikim ha. Em li vir behsa çi dikin û divê çi ya? Îja ji me re Heso Kurmî derket ha. Gulê ereba min çû, ereba min mîna kulîka serê çiya bû, şeva min bû, roja min bû, heyva min bû, stêrka min bû. Aa cîrano! Ya star keko ya star. Îjar ev çi gotin in? Kuda? Çawa kuda? Ma tu ji gotinê fêm nakî? Ez dibêjim tu diçî ku? Kalo, ez diçim mutfaxê avê vexwim. Heke destûra te hebe. Tu rûne ez ê bînim. Bes e kalo, bes e. Tu bi qedrê xwe dikî bes e. Tu dilê min dihêlî. Ma baweriya te bi min nayê? Na, baweriya min bi te nayê. Ka yê çawa baweriya min te were? Min ji te bawer kir. Te çarşef da hev û te xwest tu birevî. Ma tu hîn min çawa rezîl bikî? Ma tu serên bera erdê bidî? Hadê xwe tev mede ez ê avê bînim. Bavo, em li vir qefileyên hedê em tekevin hundir. Na, sebra min nayê li hundir. Ka zê çawa werim hundir ha? Sermaya min çûyî, dilê min şewitî, dilê min! Li qusûrê nenêre, lê kurê te nexuyayî, tu jî hema dibî erebe û erebe. Bila hustiyê kurê min bişkê. Weleh wî ereba min biribe, ez ji wî re zanim. Bira gulek orta eniya min xista û li min wan nekira. Ma meriv li meriv wa dike. Ax, ax! Ha, va aşqimê te jî hat. Of Mete of. Bavo hadi em tekevin hundir. Ha Cinara kızım abi sevdi. Bavo, çi bû? Ma derdekî te heye? Ka ji kurê xwe re bêje hema ez hal bikim. Tu ji me kêm bûyî, tu jî hatî he? Ez zanim, ez zanim ez kêm bûm, ji ber wî hema zû hatim. Aşiqim. Bavo çi bû? Ereba min çû ereba min. Wellehî mîna qara şîmşek bû. Kurê wendayê wî jî bi erebê girtiye. Welleh eyb e. Oo bavo, dermanê te li cem kurê te Îdrîs heye. Çawa yanî? Tu çi dibêjî? Bavê min ê delal, ez ê bibînim. Ez ê erebê jî, aram jî bibînim. Hema carekî wî devê xwe bigire. Wê dinya xirab be, he? Tu emir bike ez ê bigirim aşqim. Lê tu min nas nakî. Ez çend salan li dû erebê wendabûyî geriyam. Dîsa dest pê kir. Ji xwe ew kêm bû. Emrê min li çiya û çolan, li şikeft û tehtan derbas bû. Ez ilmê vî karî baş zanim aşqim. Wey bi qasî aşqim kevir ser serê te de bibar Rebbî. Birako, tu ji ku fêr bûyî lo? Karê veşartî nê gotin. Min sûn xwarî. Peyman bi min îmzekirin dane. Eger ji te re bêjim wê min bikuj. Of babo, hadi em herin hundir. Anna, walla ez ê li vir bimirim ha. Hiç be ya sosyete, hiç be. Ka bêje rast, tu kare ereban bibînî? Çawa nikanim? Helbet. Lê ji bo ez erebê bibînim, erebeyek ji min re lazim e. Gere ez biçim dûr. Allah Allah, ê ka me erebê ji te ji ku bînî kuro? Ê motora Heso heye? Ha, bi rastî motor dibin ma? Bînin, bila were. Wî keçko, hûn nizanin min ceger dû re çawa pijandin. Wele çel çelpa devê xelkê bû, kê xwar dîsa xwest, tilîkê xwe pê re xwarin. Aferin keça min. Tu hem rojê xirab de alîkariya xalê Hemî dikî hem jî alîkariya malê dikî. Wî bavo, wele ew kar tevlî hev e. Kalê Hemîd nahêle şîlan xwe tev bide. Piştî mesela Şîlan û Mîran bihîst, hema çavê xwe zilorî dike û li Şîlan dinêre. Keça min, devê xwe karibe têkilî karê wan nebe ha. Wî bavo, ma ez kengî têkilî karê wan bûme? Ma qey tu min nas nakî? Çawa keça min? Çawa ez te nas nakim? Ha Mirad, berî ez ji bîr nekim ez dibêjim. Gelo em li meydanê ji te re dezgehekî vekin? Dezgeha çi bavo? Binere, çend qurîş perê me heye, em ji te re tiştê erzan merzan bikirin, deynin ser dezgehê, tê bifiroşî û ji xwe re hêdî hêdî karekî bikî. Ha? Ka çi bifiroşim? Ama xwedî dezgehan çi difiroşe tu jî wê bifiroşe. Wî keçiko wê çi baş be. Wili tê li meydanê veke em ê nêzîkî hev bin. Nîvrozê cegerên torpî lîşta re bînin Mirad. Xwedê mezin e. Em ê biceribînin. Wele em ê meydanê ze bikin Mirad. Oo! Tu qet meraq neke aşiqim. Ez ê birayê te û ereba bavê xwe bi xêr û silametî bînim înşellah. Lorîna min, hema li dû min şereyek av birjîne keçê, eyb e ha. Ev xerabe ye. Tu xerabe yî tu. Lê vê ningivîn çi gotinê xweş dibêjin. Dê tu nêlê înşellah bê edeb. Binêr, dê pêl vir ki temam. Ha. Ev modela kevn e. Li cem min a mezin hebû. Ê tebî me ev ji bîr kiriye. Xem nake. Lorîna min, her tişt ji bo te ye. Tu venegerî înşallah. Îdrîs, kurê min, lawê min, ji bo Xwedê te erebe nedî venegere ha. Esil xortekî baş e jî ha. Wele li hevatî jî. Ê te dî simêra wî çi xweşik bû. Of baba of! Hadi em herin hundir. Tu mabûy te jî aqila bêt. Ma ew ne orîna guran bû. Ev birader çima nexebite? Ma ew zor Temir Paşa ye. Bira, were tu jî nekî bixebite. Şemo, tu çi dikî? Bela şî. Ew şirikê me ye. Heke ne ew ba, me nikaribû defîne bidîta. Bila hêrs nebe. Ê baş e, xem nake. Dê dê, em bikolin. Dereng e. Kî çi zane aniha li ku ye. Ax, ax! Înşellah bê qeza û bê bela were. Tu dibê qey aniha wê serê ziqaqê derkeve û were min şad bike. Wê strana xwe bêje û were. Niha ji hal de ketî. Erê wala berxikê min. İnşallah benzîn xistibinê. Welhî benzînê nexinê ew ê ji hal de bikeve. Benzîna çi? Ma keça me erebe bê benzîn dixebite. Bavo! Kurê te wenda bûye, tu li erebê difikirî. Ez qet ji te bawer nakim. Ya keça min, ew kurmiyê herem ez ê çi wî bera bikim he? Wexta birçî bibe ew ê bayê bezê were malê. Ê ma erebe wiha ye. Ya ji bona Xwedê, ma ez neheq im. La hewlû wela. Gotibû şiket ne? Ez vî alî herim, vî alî. Na na li vî alî. Li vî alî. Vî alî. Bisekine. Tiştek di vir de heye. Ha ho والله me dît. Derxin derxin zû derxin. Ê divikin. Zê. Oo. Heta bi dev tije ye. Me dît ulan. Ma ev jî gotine qepleme. Me xwe xilas kir. Bila pere, pere werin, pere, pere. Wele kêf kêf a me ye. Birincî ye, birincî. Hemiyê me ne. Wî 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 Şemo wî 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 qurbana te me Şemo. 96, 97, 98, 99, 100. Niha dema pîrozkirinê ye em qedehek dew vexwin. Ax ax. Xwezî çay heba ew baştir bû. Ya de îro îdare bike te jî heta sibê tê bi qedeha zêrîn çay bînî. Dîno. Bira, ma tu venaxwî? Na dema hûn dixebitîn min vexwar, min vexwin. Niha ez ser vê kortalê bigirim bira belûn nebe. Hîn telefona wî girtiye. Telefona Heso jî girtiye. Gelo vana bi hev re ne? Ax Aram ax. Canê min li ku yî? Ya bi telaş nebin. Ev Aramê kurmî ye. Wê derkeve û were. Ez dibêjim me qurban neda ji ber wî wiha bû. Wexta me erebe dît pêşî ew ê qurbanekê bistîne sosyete. Bavo, walla derdê te nayê kişandin. Of, of û dîsa of. Bes e ya. Bes e keçî. Çi of ofa te yî? Ez qurbana bejn û bala ereba xwe. Devê te xweş bû bira. Yaw serê min gêj dibe an dinya dizîvire. Qepleme? Çi bû ji te? Tu baş î ne? Nizanim. Tiştek bi min tê. Heso, kuro? Ax! Oh! Ev çi bû? Gidî! Elî? Aram? Te wiha kir ne? Ev ne dew bû ne? Hîn min de Selam aleyküm. Dibêjim va derna şikayeteke ye. Li ku ye? Aha li vê derê derek heye. Li vî alî? Erê. Tamam sax bî. Ho, hevalo. Rabin bes e. İdris ağa hatiye. Aram. Hadi derabe. Zavê te hatî. Ez hatim te xilas bikim. Allah Allah. Eceb tiştî xerab bûye. Na na. Dilê wî davêje. Ji tirsa re bêhej ketiye. Tirsa re xewirî. Telefona min jî derdikeve. Alo. Erê erê. Telefona min her derê dikişîne. Ê? Meraq nekin, me aram dît. Hûn li ber derê bisekirin, ez ê bîstek di werim. Tamam. Aram, halê de rabe, lorîn li viya min e. Şemo, Heso, Dîno, de rabin bes e. Rabin, ha? İdris Ağa hatiye. Rab rab. Wellehî kêf kêfa min e ha. Ya hindik mabû ji derdê ereba xwe ez qasêr bûbûma. Şikir ji Xwedayê min ê mezin re. Xwedê Teala duayên me qebûl kir. Were keça min were. Were sosyeta min were. Bi xêr û xweşî sibehê ereba min bira were. Ez ê qurbanekê ser jê bikim. Topa Xwedê bi ereba te keve înşallah. Ereba min şêst model ereba Min şêst model ji kaşa derbas nabe, ji kaşa derbas nabe. Wexta xwe şika dibîne, wexta xwe şika dibîne, ji wan jî derbas nabe, ji wan jî derbas nabe. Ulan kazêrê me! Ku meriv bi şîretên te yî tirroviro bikeve rê, wê dawiya me ev be. Yaw ka mişk ku zanîbû ew bênamûs fihirbaz e, hê? Erebe? Belkî erebe jî dîzibe. Em li wan deran bêkes man. Meraq nekin, Îdrîs Axa bi hewara we ve hat. Hê? Ereba min hat? Na babo, hê ereba te ji zêrîn nehatiye, xeman nexwe. Ha! Hat, hat, hat! Nurî! Berxikê min, te em tirsandin. Belqitî û Heso, tu li ku yî ha? Cewaba min bide. Ya gula min welleh min ji te re bigota. Hiş! Dengê xwe neke. Wê ji min re bigota. Ne ez ê ji te re bêjim, ez. Berxikê min, tu westiya ne? Welle tu westiyayî. Te serma jî girtiyê. Ha ho nav toz û dixanê de mayî. Ez ê bi destê xwe te bişom. Aşqim, bavo! Wele gelek zehmet bû. Ez li çiya û çola, li şikeft û tehta geriyam. Lê ez çi bikim? Mêrxasiya me ji malbatê tê. Bavê min Xelef jî wa ye. Hadi, hadi Aram. Em herin hundir. Tu birçî bûyî. Qet tevê xwe yê genî veneke. Kurmî efendî, tu bi ceza yî. Ji niha û pê ve înternet tune. Derketina derve tune. Tu her mektebê û were malê. Xelas û xelas. Lê bavo. Ji bilan cewaba min nede. Tu ji mektebê vegeriya rasterast tu were malê. Hew dersa xwe bixebite û nêzîkî ereba min a xweşik û delal jî nebe. Li min nenêre Aram. Bavê min bi heq e. Te ev ceza heq kir? Tiştek bi serê te bihata, me yê çi bikira ha? We qeza derbas bikira, me yê çi xolî serê xwe bikira, Aram? Erê, we qeza derbas bikira, me yê çi xolî serê xwe bikira ha? Tu nizan min çiqa pere jimar ji bo we ereba rengîn? Bavo! Ax! Ax! Çi xweşik min ê mal bar bikira, min ê ji xwe re jineka kezîder anîba. Lê xeyalê me dîsa av û av çûn. Min ê jî ocaxê nû bikira û şegirtek bigirta. Welle heta nîvro ez nediçûm ocaxê. Ax! Ax! Kuro dev ji tiştê vir de wir de berdin. Em bûne maceraperest, maceraperest. Em wek ku Mîrzo bi çiya ketin. Ma ev ne bes e, qeşmerên taxa me. Gula min. Xwe bi dalî. Lê gula min. Min got xwe bi dalî. Ser çavê min. Dîsa ji niha pê ve ez ê li vir rûnî. Ji sibê heta êvarî mîna Ruhsîn ez ê li ser serê te bim Heso. Tu yê bibîne. Wî avayê Mirad jî hat. Tu divê qey Qadirî nanire. Ez qurbana bejn û bala wî. Kalo, ez herim Mirad bibînim û werim. Tişt nawe here keça min. Mirad, bi izna Xwedê tu îro dest pê dikî ha? Erê şîrina min, wê Xwedê alîkariya me bike înşallah. Ez her dem li ber te piştrast im, ta herî baş dikî. Tu wiha difikirî? Helbet wî tê vî eqlê xwe yî baş zora her tiştî bibî. Tu zilamekî pir bi eqil î. Keçê ev xêr e lê. Ev çi dikin? Selam aleyküm. Qewet bike kêm Mirad. Aleyküm selam. Mala tava birako. Xêr e lo. Wî keçiko ma tu nizanî Mirad ji bo xwe dezgehîkî vedike. Ê wele ne ji bo tişkî lê Mirad tu car e ana çi? Ser xêrê belê tê va min firoşî. Erê bîzna Xwedê. Ser çavan û ser xêrê be. Tu tacir û filan û bêvanî lê ji xwe ez va tişta difiroşim. Ma tu dijminê min î, hatiye hemberî min û bi min re ketî reqabetê. Ma ne eyb e û ne şerm e. Hê? Çima eyb e? Li Xwedê rastî her kesî bide, meraq meke. Na, na bira, qet nebû. Te gelekî eyb kir. Xwedê tu biçe dereke dî û dezgehê xwe vekiriba. Bavo, ez diçim. Tamam keça min, mala te ava. Neynûkê te tişt pê nehat, ne? Sosyete. Na, na, tiştek pê nehat. Hadi bi xatirê te. Ulan dizê heram. Carek di hûn nêzîkî ereba min bibe, wellehî ez ê emrê we bitizim. Ez ê dest û nigê we bişkînim. Ulan şagir, tu jî avê bîn ez ereba xwe bişom, hadê. Ulan dizê heram. Ereba min nav toz û duxanê de hiştiye. Rewşê li kuma kî diçe nayê. Cigera ma li kuma? Tê tê sebir bike. Nekene were li kariya min bike hadê. Temam temam ez ê hel bikim. Memyan, êdî em derkevin, sürprizekê min ji bo te ye. Müdür beg, roja we bi xêr. Roja we jî bi xêr. Müdür beg, merheba. Merheba Lorîn xanim. Memyan li ku ye divê ez hinekî pê re bixebitim. Memyan çû Lorîn xanim. Qasek berî niha çû. Çû ku? Nizanim. Ew hevalê hercar dihat, bi wî re çû. Dîsa tu yî Mîran. Heso, tu çima tiştê wiha dike ha? Ka çi yê te kêm e? Ê gula min, ez dixwazim dewlemend bibim. Ez dixwazim baş bijîm. Ez dixwazim xaniyekî me yê mezin hebe. Ma ez gelek tişt dixwazim. Temam. Ji bo wan tiştnan bi namûs û bi wijdan bixebite bes e. Baş bixebite û perê xwe bide ser hev. Qey Xwedê jî alîkariya me bike. Oho gula min kî heta hingî bisekine? Wellehî heta wê demê ez ê bime weke Kalê Hemîd. Li min baş guhdar bike Belqitiyo. Gere meriv gotinê xwe ji te re nebêje. Binê rezê dîsa guhê te ba bidim ha. Tê li vira bi keda xwe bixebite û xelas. Temam gula min temam. Ser serê min ser çavê min. Sosina min. Emrekî te heye? Metê, dilê hema ez înternetê vekim bes e. Nabe, ji bîr neke tu bi ceza yî. Oho! Çi ceza li vê malê hebe ez dikişînim. Kî çi bike cezayê wan jî tê ji min re. Xwarin xedexe, erebe xedexe. Af, ha! Avê jî qedexe bikin ji bo ez bimirim. Gavan tu karê wiha bikî tê ceza bixwî. Çi karê te bi wa re hebû ha? Û bi ser de te ereba bavê xwe dizî? Ya ev çi ye arkadaş? Ev zilm e. Ma ez bêxwedî mim. Heqê min jî heye welle. Min bêriya te kiriye. Xwedî tu her dem li cem bin ba. Wel wel! Demek min bêriya te kiriye he? Erê canim, tenê ez sûcdar im. Tenê ez tiştê veşartî dikim. Erê Mete erê. Werin dostno, werin malîno, çi tiştê erzan hebe li cem me heye. Him qelîte, him erzanî. Malê erzan, malê erzan. Çaya xeş û geş û germ hat. Kerem ke. Sax bî. Werin, werin, tu jî were. Ne malê Çînê ye ha, malê Kurda ye. Saxlem e, min ceribandiye. Ev dezgehe çawa ye? Tu çi dixwazî heye? Ka tu çi dixwazî? Marqayê çayê dixwazim. Êvarê were ez bidim. Xem nake. Ez jî wan bibim. Ev çend quruşa ye? Du lîra ye. Baş e, perê çayê nede. Hela hela. Oo Şemo, tu jî ketî nav şebekê ha? Na kuro, şebekeya çi? Ma dost li dosta wiha dike. Mirad, tu were dostê derewîn ji min bipirse. Ew dostê derewîn ereba te ji ber deriyê te didize û tew ruhê te pê nahese. Silav Reşo abê, ez Aram, demek tu û meta min ha? Tu çima dikenî? Ez zanim. Tu çi zanî? Min fêm nekir. Ez meseleyê te û apê Reşo zanim. Berî niha mesaj şand. Dibêje min bêriya te kiriye. Xem nake. Ez eleqeder nabim. Ez dibêjim tu jî eleqeder nabi. Tu destûrê nedi welle ez êvarê bavê xwe re bêjim. Êdî tu zani. Rûnê! Kurmiyê heram rûnê! Tu min tehdît dikêne, tu xwe bikujî jî dernakevî ji derve. Tu ji kî re bêje jî bêje. Hewayê derî. Te heydê here. Me ev sandwîç ji bo te çêkiribûn. Lê ji niha pê ve Kurmî Efendî tu bi destê te dikî. Werin, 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 erzanî, erzanî, erzanî. Ji zaroka re, ji mezina re, ji extiyara re, ji biçûka re, ji her kesî re erzanî. Erzaniya bihara dawî li cem Hesen Efendî danî. Kerem kin hûn jî werin. Ev kevçîkê di destê min de li her derî sisê lîre, li cem Hesen Efendî du lîre. Kerem kin, kerem kin, werin, werin, hûn jî werin. Werin, werin. Ya ev yê sermezin ji min re gotin nejta. Sermezin! Heso, eyb e ha. Erê reqabet baş e, lê ne wiha. Eybiya mezin te kir. Sermezin, hatiye hemberî dikana min dezgeh vekiriye. Eyb e eyb. Tu dibî man'ê qismetê min. Kamyonek simbêlê te heye. Ma tu simbêlê xwe jî pê tî nakî. Werin, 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 kerem kin win jî werin, win jî werin. Arzanî li cem dikana Hesen Efendî danî. Heywax, heywax. Win jî werin, win jî werin. Werin, erzaniya rast li vir e. Ne bi sê lîra, bi du lîra, ne bi deh lîra, bi pênc lîra. Her tişt bi nîv heq. Ê hadê. Ê keko te got pîl, were pîla me te were. Kuro ê ne Xwedê ji min û ji te re mezin e. Miradê ser mezin. Madem te re te ke me qeda şer. Te dest pê kir qable me, tu mîrek bi dilê xwe ne. Çi ji te tê teslîm nek. Mirad, wele aferim. Maşelle mişteriye te gelek in ha. Çi bê maşelle? Wî min got ez çend cara bêjim. Xem nake, carek din bê. Maşelle. Rewşa min, îro hinek karê xwe zû biqedîne, em hinek piyase bikin. Ser her du çavê rewşa te. Wî keçiko, mîna rojên berê ha. Werin, werin, kerem kin. Werin, werin, malê erzan li vir e, werin, werin. Binêre Serhat. Binêre bê kî hat. Navî Memyan e. Ev jî mîna min bêriya te dike. Em pir bêriya te dikin birakê min. Hevalên te jî, ez jî. Ax Serhat û ax. Ez te û hevalê te bi tenê bihêlim. Belkî tiştekî hûn bipeyivin hebe. Hûn li vir çi dikin? Çi şişt he? Ji xwe ev tifal di nav tramba de ye. Te wanê vir? Ku deng xwe neke. Bi dengê bilind nepeyve. Bi hevalê xwe re derdê xwe parve dike. Bihêle bila rehet be. Ma ew bi hevalê xwe re dipeyve? Erê. Herkes bi zimanekî cihê lê hev dike. Ew jî wiha ne. Ev mezelê hevalê ye? Erê. Hevalê wî, dostê wî û birayê min ê piçûk. Min nizanîbû. Lê dîsa jî ev tiştê ku tu dikî ne rast e. Ne ez ji te re zanim. Tîpsizî tîpsiz. Tu nika têkev navbera min û Lorîn. Te dît ne? Îro me çi karê baş kir. Erê, karê me hindik bû lê xem nake, me li ser hev firot. Min got Mirad Hesin bi sarî ditewîne şêrê ber dilê rewşê. Bi rastî te wiha got roniya min? Erê, min got Mirad bi aqil e, bi kêrî her tiştî tê. Jîr e jîr. Ne tu ba, ez bi ser nediketim. Ez bi kêrê tiştekî nedihatim. Bi izna Xwedê em her du jî dixebitin. Mal û warê me jî heye. Bavekî wek bavê te li ser serê me ye. Tenê zarokek, dengek ji malê kêm e. Û ew jî çêbibe înşallah. Û ew jî çêbibe. Wî keçiko, tu zanî çi hat bîra min? Ne ji bo tişkî lê tu apê Gopo nas dikî ne? Apê kî? Apê Gopo. He, dibêjin keça apê Gopo reviyaye mêr. Wele camêr bê kar û bare jiyana ci. Rewşê. Temam temam lê. Bisekine, tu xelet hesab dikî. Na rewşê ne xelet e. Wele xelet e, bile xelet e. Heh, binêre. Ha. Rast e, xelet e. Aferin te her tişt firotine. Erê wele bavo, hema her tişt bi careke hat firotin. Wî helbetê bifiroşe. Pir baş e. Aniha bi te serbilind im kurê min. Têm destê te bavo. Berxwedar bî kurê min. Na. Ji xwe re bike sermaye baştir e. Ema carek perê min bistîne. Lê erzan nefroşe ji bo ku tu zerar nekî ha. Min hesabê her tiştî kiriye bavo. Lê nekeve ber qismetê Hesen jî kurê min. Bila her kes rizqê xwe bixwe. Lê ew dev ji min bernade. Lê gula min, ew dev ji min bernade. Tu dev jê berde, ji xwe ew ê muşteriyê te werin cem te. Nayên gula min nayên, ew ji min arzantir difiroşe. Çima? Ma bi zirar difiroşe? Nizanim, belkî çûbe dizî be. Mirad tiştê wiha nake. He, ew nake lê ez dikim ne? Erê tu dike. Wawîlî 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 gula min, wellahî tu pir eyb dikî. Ez zanim derdê wî çi ye. Derdê wî çi ye? Bê ji bira jî zanibe. Çi ye? Ji ber ku min xwe nebire defînê, xwe aciz dike. Ê ne ez ê carê zanîbim. Tenê li karê xwe binere û bes. Belqityo! Mîran. Mîran bisekine. Ez dixwazim hinekî sohbet bikim. Kerem ke. Derdê xwe bêje. Ez ê herim nav baxçê gulan da bibînim delala dilan. Ez ê herim nav baxçê gulan da bibînim delala dilan. Tev derûnin wekî sorgulan hev re bêjin derdan û kulan. Tev derûnin wekî sorgulan hev re bêjin derdan û kulan. Wî bavo îşele xêr e tu strana evînî dibêjî. Keça min bila vê carê jî wiha be. Min kêfxweşiya we dît, hate bîra min min jî got. Wele ne ji bo tişkî, min got qey tu evîndar bûyî. Na lê, ji tê vî emrî. Çi bûye ji emrê min re? Ez çavê xwe li yekî şîrhelal digerînim. Ez bibînim çima nebe. Ez dê herim nav baxçê gulan da bibînim derdan û kulan. Ez ê binêrim. Bavo, ma te henek kirine? Welle ne henek e. Selam aleykum. Aleykum selam Hesen xêr e? Na wallah xalê Seydo ne xêr e. Ji kurê xwe bipirse ew baştir zane. Rêşo. Aram pê hisiyaye. Ez zanim. Tu çawa zanî? Ji telefona te ji min re mesaj şand. Ya star Aram, ya star. Em ê çi bikin? Nazê, tu bi çi awayî bixwazî ez hazir im. Bisekine, bisekine. Ez ê îşev bi kekê xwe re bipeyivim. Gor wê em ê pîlanekî, tiştekî çêkin. Ez jî dikarim bipeyivim. Bila gotinê xirab nebêje. Ha, ku got jî bila ji min re bêje. Wa! Wa lê, ma tu bawer nakî ku ez çiqas ji te hez dikim, he? Dînî? Na. Çiqasî? Nazê. Bêje, bêje. Ez zanîbim jî bêje. Kêfa min tê. Mesela ji bo evîna min. Dikare sipêrê xwe jê ke. Simêlê min? Ya tiştek din nabe? Na, nabe. Erê, ez dikarim jê kim. Û di ser de jî ez dikarim dilê xwe derxim û têxim nav her du destê te. Na, na, henek kir. Simbêl li te tê. Mîster Simbêl. Xwedê nehîşto. Va Mister Simbêl kuma? Saet bû çend ya? Bes e Roy bes e, te serê min gêj kir. Ka ez ê çi bikim? Nehat. Tirreko, wê çima were? Yaw ew ê ez bibirama malê, ew ê erebe bajota. Ma ew şofêrê te? Hema tişkî wiha yê. Ez nizanim bajo. Ez dikarim bibim şofêrê te ha? Wah, ma tu zani bajo kuro. Te vê carê eyb kir. Di dema xwe de ez şofêrê Formula yekê bûm. Ew maqî şûmarê ku tu nas dikî ber destê min hîn bûye lo. Welwe, ber dibinê te erdê. Mîran, Memyan ji bo min pir bi qîmet e. Ji bo min jî. Mîna birayê min ê piçûk e. Wekî din birayê min tune ji xwe. Ez nizanim bê derdê wî çi ye û ji bo çi napeyve. Hewcedariya min û wî bi peyvî namîne. Ez dibînim meraq neke. Lê ez dixwazim tu alîkariya min bikî û em zimanê wî vekin. Ser çawa? Li çawa? Alo? Kerem ke bavo. Tamam ez ê werim. Erebe? Tamam bavo, erebe ez ê bajo. Hadi bi xatirê te. Mîran, divê ez herim lê ji bo Memyan em hinekî li hev werin û rewşa wê parve bikin wê baş be tamam? Temam Hesen temam. Me te fêm kir bes xwe eciz bike. Yaw xalê Seydo ka ez çawa xwe eciz dikim? Dikeve ber rizqê min de. Eyb e şerm e yaw. Yaw ez nakeve ber rizqê te. Ma her tiştê tê bifiroşî. Aşta da tu dibînî? Tu dibînî ne? De îdî were û tu safî bike. Heso. Çi heso heso ya têlê? Te ez guha kirime. Ka bisekinin, em ê çarekî bibînin. Lazim e her kes rizqê xwe bixwe. Xalê Seydo, a baş ew e, tiştê ku ez difiroşim gere ew nefiroşe û xilas. Lê tu her tiştî difiroşî? Kekê Mirad, êdî wele ew me eleqedar nake. Ha, de we ji xwe safî kir. Îdî ereba me kes nika bidize. Bavo, wallah gotin li cem min xelas bûn. Xwezîka ma gotinê te xelas bibe ez ê gelek kêfxweş bibim. Hadê me herine hundir. Bavo, hadê. Bavo, hadê. Ka bîne sosyete bîne. Aferim. Afiyet be. Tamam tamam. Saetê nenere. Em zanin dema sohbetê ye. Ê Kurmî efendî, roja te çawa derbas bû li malê? Bê înternet û tişt û mişt mala min neşewite. Bavo, henekê xwe neke. Baş bû bavo. Baş bû lê. Bise, ez ê bêjim. Ka bêje Demirbaş. Heke înternet qaçax kişandibe xem nake ha. Na na keko, mesele li ser min e. Çi bû? Ka bêje. Ez û yek ji hev hez dikin. Ka bê bi Xwedê bi got qey tu di malê de mayî ya. Ev ê ehmaq kî ye? Bavo, bêhurmetî neke. Tamam sosyete tamam. Keko tu guhdar bike ez ê bêjim. De bêje ya kî ye ew ê kengî te bixwaze? Reşo ye. Hey topa Xwedê li te ketî. Hey Xwedê tu nehîştê erê wele ya. Tu dikim min bike qatîl. Ez ê herim nav baxçê gulan da bibînim delala dilan. Ez ê herim nav baxçê gulan da bibînim delala dilan. Tev de rûnin wekî sorgulan hev re bêjin derdan û kulan. Tev derûnin wekî sorgulan hev re bêjin derdan û kulan. Fayde nemane li va çûl û milan, bawer nebitin dengê bilbilan. Taqet nemane li van çûk û milan, bawer nebitin dengê bilbilan. Destê min derket gelî hevalan, ka ew delala wekî sorgulan.